Aferin ji bo te. Hebt xwazil û gazinên min li te. Tu jî dizanî, av diherike, agir dibihire, erd dipişire, hewa diguhere. Hêvî şîn dibin, xwezî jî pûç. Dem tê, xem dibihûre, kes tê, dil dişikire. Evîn dikene, aşiq şa dibe, heval digere, dil ba dibe. Roja ku eyd tê, çav rê digere, wek berî. Lê kes nayê, çima? Ji berê vir de di nav êl û eşîrên Kurdan de Kurd ser av, ax, agir û hewa xwe bi awayek kurdewarî dijiyan. Dema eyd û cejn dihatin, li bajaran û bi taybetî li gundan, gundî û bajarî diketin rêzê. Pêşiyê ser mezelên bav û kalan dest ji Xwedê ravedikir û paşê jî mal bi mal digeriyan. Ev yek, herî zêde kêfa zarokan xweş dikir. Ev çand, çanda sedsalan û xwecih bû. Xwecih bû û mirovan şiyar digirt. Gava ku hemî mal diqediyan, refên milet wek meran dikişiya û paşê wek moristanan li malên xwe belav dibûn. Hêviyên zarokan bi piraniya hejmara şekir û fêkiyan şîn dibûn, bi hevdîtina cejna îsal ve jî xweziyên mezinan pûç dibûn. Kurtasî, dem dihat xem dibihûrî, kes dihat dil dişikirî. Evîn dikeniya, aşiq şa dibû, heval û hogir digeriyan û dil ji kelecaniyê ba dibû û difiriya. Dîsa dem dibihûrî, dîsa eyd û cejn dihatin û dîsa çav li rê û dirvan diman, wek berê. Lê kes nedihat wek berê. Çima gelo? Gelo çima? Gelo çima? Gelo çi bû? Gelo bû çi? Gelo bo çi? Ez bawerim tu jî dizanî. Çima? Ne hewce ye ez bêjim? Ne hewce ye ez vî cejnê li xwe û we biherîmînim? Erê, tu xelqek kevnar û bi bingehî û wek çiya yara re spehî û bi berfî, wek çemê Dîcleyê diherikî, kûr û dûr. Lê her ku dem dibihûre, berfa te dihele û ava te zûha dibe. Lolo pismamo û dotmamê. Haya te ji te heye gelo? Vê gavê cejna te pîroz.